لمردینێژی وەلاتیان دەربارەی ساڵا 2020 de fikrên xwe ji TRT Kurdiyê re gotin. Sala 2020 gelkî xweş hat ji me re Ayasofya Camî hebû. Lê piştî vê ev nexweşî derket, vê nexweşiyê miletê me gelkî şepirze kir. Hêviya me heye ku ev nexweşî jina me rabe. Mesela em ê bêjin ev Ilıqsu barajî kete faaliyetê da. Em ê bêjin Atatürk Havalanî, İstanbul Havalanî kete faaliyetê da. Em ê bêjin gelek otoban, otoyol kete faaliyetê da. Cumhurbaşkanı me fabrika araba vekir. Ve em ê bêjin aboriya dervecîkê Azerbaycan, Qarabağ hata standin benakê miletê me gelekî kêfxweş bû, gelekî tişkî nîşandan ku xweşik dane dinyayê. Cumhurbaşkanı me ji me re doğalgaz dît, em mizgînî dema. Bir de Ayasofya Camisi hata vekirin. Sala 2021 bonî welatê me ser xêrê bê û pir xweş bê înşallah. Hemû welatî hêvîdarin ku di sala nû ya 2021 de tiştên baştir û xweştir çê bibin. Temaşevanê ji ser